Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê ENKS'ê êrîşa li ser baregeheke Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li Rojavayê Kurdistanê bi tundî şermezar kir û bang li PYD'ê û çekdarên bi ser ve kir ku dest ji kiryarên tirsandinê û binpêkirinan berdin. Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê di daxuyaniya xwe de gotiye, Di derengiya şeva çarê Tîrmehê de grûpeke rûpêçayî êrîşî baregeheke PDKS'ê li bajarokê Girkêlegê kir û ala Kurdistanê û logoya partî şewitandin. Herwiha bû sedema belavkirina rewşeke tirsê di nava niştecî û zarokên wan de. Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê ev kiryar bi tundî şermezar kirin û di daxuyaniya xwe de ya ji bo raya giştî belav kiriye daye zanîn ku ev kiryar bi berdewamî li dijî nivîsgeh û baregehên Encûmena Niştîmanî ya Kurdî û partî û pêkhateyên wê yên di nava ENKS'ê de li ser destê PYD û baskên wê de têne encamdan. Hevdemê ku ev kiryar bi tundî riswa û şermezar dike, bang li PYD'ê dike ku dest ji binpêkirinên xwe di dermafê şênî, civak û Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê de berdin. ENKS'ê di dawiya daxuyaniya xwe de tekez kiriye ku armanca PYD'ê ji van kiryaran dirustkirina girjiyeke bêhtir û bêhêvîkirina xelkê ye da ku koçber bibin her wiha xerapiyê bigihînin Kurdan û xebata wan ya netewî û niştîmanî.